Roja we bi xêr. Di vê dema vîrus ya korona vîrusê bêguman ji xeyna tirs û tiştên dinê jî mirov divê hinekî ser hêviyê jî biaxive. Çiqas ku hêvî tê bîra min bêguman mirov li tarîxa însan temaşe dike û gelek tiştên xirab wek şer, wek karesat, wek qirkirin û hevkuştina însan ku ji însan tê kuştin tê bîra mirov. Di dîroka Kurd û Kurdistanê de bêguman her kes dizane ku li Mahabatê be, li Enfal be, li Şengalê be, li Efrînê be an jî di dîrokê de heta Şêx Seîd, Seyîd Riza û gelek serhildanên ku bi qirkirinê hatine tinekirin têne bîra mirov. Lê dîsa jî em dibînin ku Kurd ser piyê xwe dimînin û hêviya xwe qut nakin. Lê dîsa jî bandoreke mezin ser me çêdibe. Ev bandor çi ye? Ku tiştekî bê ku em ne li hêvî bin, teşqeleyek weke şer lê wek êrîşekê ji were serê meriv, mirov trawma dibe. Ev trawma jî wiha tê diyarkirin ku di mejiyê meriv de ew bûyer tê tomarkirin û wek filîmekî her roj tê dubare dibe. Hestê meriv têne guhartin. Mirov ne weke însanê berê ye. Meriv şiklê xwe, karakterê xwe diguhere. Tirs dikeve dilê meriv. Alê heste meriv nehe ew ke meriv nikare têkiliyê xwe bi kesî re tiştekî bike. Lê dîsa jî meriv dibîne ku bi taybetî divê demên karesatê de jî ku piştgirtî hebe, ku mirov ne bi tenê be. Hinek li pişta meriv hebin, meriv kare van nexweşiyên trawma an ev teşqelên giran ku hatin serê meriv, mirov kare baş derbas bike. Lewra jî di vê demê de ez bawer im bi taybetî ji bo me bawerî û hêvî lazim e ku em hêviya xwe winda nekin. Car caran jî hewce em dîroka xwe ji bîr nekin. Yanî ku dema Şêx Seîd ew serhildan hate tunekirin û serokên Kurda hatin darvekirin dîsa jî Kurda hêviya xwe winda nekir. Seyîd Riza wisa bû, li Zîlanê wisa bû, li Mehabatê wisa bû, li Helebçe û Enfalê wisa bû, li Şengalê wisa bû, li Kobanê û Efrînê wisa bû. Kurd têk çûn. Bêguman Kurd têk neçûn û îro jî ser piyê xwe ne û ji bo pêşerojê hewl didin ku jiyan bimînin. Ev ji bo me bûye derseke gelek pêwist ku em çawa karibin di demên giran de em piştiya hev bigirin û em ti car jî hêviyê xwe qut nekin. Her wiha hêvî jî hêvî jî motoreke jiyanmayîna însanî ye. Heta hêviya me hebe tiştek nabit. Ku em hêviyê bi hev re hebin, baweriya me hebe, em dest bidin hevûdinê di vê dema vîrosa ya koronayê de yek bi yek em alîkariya hev bikin, em pişta hev bikin wek komekê, wek malbatekê, wek miletekê, em li şexsê xwe xwedî derkevin, em li zarokê xwe xwedî derkevin, em li mala xwe xwedî derkevin, em der û dorê xwe xwedî derkevin, kesek ne bi tenê ye. Ku hêvî û bawerî hebe, ew hêvî û bawerî dibine qewetek ji bo tenduristiyê ku pergal yanî îmûn sistema însan kare çêtir xwe biparêze. Lewma jî di wê baweriyê de me ku hêvî û baweriya me hebe, ew ê ji çiyayê Kurdistanê ku heta niha me parastine ê hê bi qewettir be û em ê rojên xwe ê pêşerojê bi rojeke ronî em ê dîsa bibînin. Hêviya xwe qut nekin.